زانین ji destpêkê ve peywendiyên dewleta Tirk û PDK bi hev re hene û her tim li dijî tevgera azatiyê û gelê Kurd di nava îxanetê de ne. Lêbelê piştî ku gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê de di hilbijartinên vê dema dawiyê de bi ser ket û faşîzma Erdogan lawaz bû siyaseta jinûva dagirkirina Kurdistanê û qeyyûman dan destpêkirin. Li dijî vê siyaseta ku îradeya gel desteser dike li Bakurê Kurdistanê û gelek deverên cîhanê gel bi berxwedaniyeke pê hempa lê dijî vê siyasetê li ber xwe dida û bi ser dikeve. Wekî her car PDK ji bo faşîzma Tirk a binketî rêzgar bike kete dewrê. Bi awayekî zanebûn li deverên cûr bi cûr ên Başûrê Kurdistanê agir bi cihên kargehan xist û xwest ku tevgera azatiya gelê Kurd tawanbar bike. A rastî ev jî perçeyeke siyaseta we a şerê taybet û qirêj e. Weke her carê xwestina rastiyê veşêrin û bala raya giştî bê milekî din ve bikişînin û kiryarên xwe yên qirêj veşêrin. Li gorî hin daneyan 800 Daişî û 1500 cerdevan anîna Başûrê Kurdistanê û li dijî şervanên azatiyê didin şerkirin. Bi awayekî eşkera 3000 panzêr, 4000 leşger û 100 navendên Tirkan niha li Başûrê Kurdistanê hene û bi awayekî eşkera nasnameyên gel kontrol dikin û welatparêzan qetil dikin. Dixwazin sîxurtiyê li Başûr pêş bixin û bi 10 kîlometreyan ketiye axa Başûrê Kurdistanê. Qaşo pêşmergeyên PDK'yên ji aliyê mîta Tirkan ve hatine perwerdekirin jî ji vê siyaseta qirêj re pêşengtiyê dikin û dixwazin Kurdan destê Kurdan bidin kuştin. Cardên li gorî hin daneyan divan salên dawiyê de li Daralok, Kanîmasî, Şêladizê 58 beregeh ava kirina û li Milê Amadiyê û Şêladizê bargehên nûd ava dikin. Ev êdî îxanet û sînorê tehemûlan derbas dike. Mala Barzaniyê bi salan xwe li ser xwîna ciwanên Kurd ên welatparêz dide jiyan kirin. Jê xwînmejiyê û xeta û îxanetê têr naba. Pêwîst e gelê Kurd divê baş bizaniba ku dewleta faşîst ya Tirk a ku ji aliyê şervanên azadiyê ve binketî ji aliyê malbata Barzanî ve tên rizgarkirin. Ev ne careyekê ye ku mala Barzanî vê dike û zayînekî mezin didayekî tiya gelê Kurd û erdengariya Kurdistanê. Heta niha bi sedan însanên sivîl hatin kuştin û bi dehan gund hatin şewtandin. Bi awayekî bêperwa her roj daristanên Kurdistanê didin ber agir. Daran jê dikin û heta lawirên wê jî li ber çavên cîhanê dişewitînin. Lê mixabin hikûmeta Iraqê û cîhanê jî li dijî vê bêdengin. Ev jî didin nîşandin ku dewleta Tirk PDK û hikûmeta Iraqê di vê siyaseta qirkirina Kurdan de şewtandin û talankirina erdengariya Kurdistan û dagirkeriya Başûrê Kurdistanê de li hev kirina û heman siyasetê dimeşînin. Mala Barzanî tu carî bercewendiyên gelê Kurd neparastina û siyaseta yekîtiya nedaye meşandin. Her tim siyaseta fitne, gendelî û xiyanetê pêş ketiye. Taleqkirina hilbijartinên ên li Başûrê Kurdistanê jî nîşaneya vê ye û niha hikûmeta Mala Barzanî nerawa û derveyê qanûnî bi darê zorê Kurdistana Başûr di destê xwe de girtina. Ev di dîroka wan de heye. Çawa dema derbasbûyî panzêrên Saddam anîn û hewlêr da dagirkirin, îro jî panzêrên Tirkatîna û Kurdistan jinûva dagir dike. Wekî em hemû dizanin ku cihê dewleta faşîst a Tirk dikeviyê nema derdikeve. Ev dijminahî di serî de hemberî gelê me yê Başûrê berxwedêr e. Em hemû dizanin gelê me yê Başûr li dijî faşîzma Saddam berxwedaniyeke bêhempa dameşandin û zarokên xwe yên herî hêja feda kirin û zor û zehmetiyên mezin jiyan kirin. Niha jî bi awayekî eşkera malbata Barzanî destkeftiyên gelê me yê Başûr û giştî Kurdistanê bi awayekî bêperwa pêşkêşî dewleta Tirk a faşîst dike. Ev derveyî wijdan û exlaqa. Çi kesên xwedî wijdan û exlaq nikare vê siyaseta qirêj û derveyî exlaq qebûl bike û bibe şirîk. Li dijî vê konsepta qirkirina gel û xwezayê gerîleyên azatiyê bi awayekî bêhempa li ber xwe didin. Artêşa Tirk a faşîst windahiyên mezin dida. Pêwîst e em jî weke gelê Kurd, jin û raya giştî ya demokrat û gelê welatparêz li dijî vê siyaseta qirkirinê û xiyaneta Mala Barzanî bi awayekî tund rawestin û vê siyaseta qirêj bi tundî teşîr bikin. Em ji Mala Barzanî re dibêjin و تجاری برجواندی ان کرد و کردستانی نپارستیا و ایرو جی نپارێزن
هون هرتم دنافا إخانتي دبون ونرتيها قل ناكن ودنافا إخانتك ديروكي دنا ودمل دست جوي سياستي بردن هوني اللي همبري ديروكي وقال حسابي في بدن امجي وكا كونغراستار تجاري الهمبري في سياسة دجمناهية قال وجنان قال بارشا دكا وقتل دكا بيدن نامينن واميل برخو بدن مجلسها كونغراستار بمرا إخانت بيجي